Wezareta Berevaniya Rûsya çend belge û girovek li ser bazirganîkirina Tirkiya digel DAIŞ belav dike. Sê rêyên hinardina nafta DAIŞ bo Tirkiya aşkera kir ku yek ji van rêya, rêya Zaxo Silopî ye. Wate, nafta beşê ji nafta DAIŞ bi rêya Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiya tê şandin. Wezareta Berevaniya Rûsya ragihand, beşeke zor a nafta DAIŞ li devera bakurê rojhilata Sûriye û bakurê rojavayê Iraqê bi rêya Qereçox, Zaxo tête gihandin bo Tirkiye. Grûvên Wezareta Berevaniya Rûsya xwe li hejmareke wê newgirtên vîdyo de dibîne ku bi axivina vê wezaretê bi rêya mehên destkir ve hatine girtin û dibêje, Ji bilî bazirganîkirina naftê digel DAIŞ, li hefteya derbasbûyî hezar çekdar li Tirkiye çûne nava Sûriye û û 120 tannên teqemeniyan jî li Tirkiye ji bo DAIŞ hatine hinartin. Wezareta Berevaniya Rûsya di konferansekê nûçeyî de amaje bi çendî kir, Tirkiye naftê li DAIŞ werdigire, di beramber de çek û teqemeniyan pê dide. Di konferansê de ya Wezareta Berevaniya Rûsya ragihand berî ku hêrişên xwe bo ser DAIŞ dest pê bike, bazirganê ev vê grûpê bi naftê digeşne sê milyon dolaran di rojekê de. Lê niha ew hejmare bo yek milyon û 500 hezar dolaran kêm bûye. Anatoliy Antonov, cêgirê Wezîrê Berevaniya Rûsya ragihand ku bazirganiya naftê jêderekê serekiyê dahatiye bo DAIŞ, bi awayekê salane bi nêzîkî du milyar dolaran tête texmînkirin. Her wiha got jî, DAIŞ bi vî pareyî çekdarên nû li hemû cîhanê dibe rêzên xwe û çek û teqemeniyan pê dabîn dike û got jî, bi wê sedemê DAIŞ zor bi tundî berevaniyê li van deveran dike ku nafit tê daye. Antonov amaje bi wê çendî da ku di demê du mehên derbasbûyî balafirên Rûsya 60 bingehên beremanîn û û parzînkirina naftê û 1080 tankerên naftê bombebaran kirine û bi wê sedemê hinardina naftê a vê grûpê bi nîv ew hinde kêm kiriye. Her wiha got jî sererayê hêrişên Rûsya bo ser DAIŞ lê hîna jî ew grûpe bi reke zor ya palpiştiya darayî û çek û yarmetiyên din ji aliyê Tirkiye ve pê digihît. Wezareta Berevaniya Rûsya di konferansê de ew çend aşkere kir ku çekdarên DAIŞ li hember naftê çek û teqemeniyê li Tirkiye pê digihe. Tirkiye jî ew nafta li DAIŞ werdigire bi rêya benderên Dîrtiyol û Eskenderone hinardeyî bazarên derve dike bo saxkirinê û rêjeyekî jî li navxweyê welatî dihêle. Amaje bê çendî kir, DAIŞ şevane qafleya mezin a naftê li sê rêyan ji bo Tirkiye dişîne. Êk ji wan rêyan rêya Zaxo Silopî ye. Du rêyên din jî li sinûrê Sûriye û Tirkiye ne. Еще большее число бензовозов фиксируется в приграничных с Турцией районах Ирака. Причем их количество за последние 3 месяца не уменьшается.